dike, xwarinê hin dike, tişî bi xwe nixim tişî bikirin. Doktor qisîn tene. Mesela doktor pir pir hin dike. Teka em derin derman tene dema ez ran dide me em nikim madem vî dermin tim dêşe. Em nexweş in em em vê derê ketin em welatê xwe derketin em ser oxê xwe hatin em ki nexweş in şev û em qiçkî xwe difikirin qiçik dûr me tune ne dûr xwe dinirin nexweşî me çêdibe xwe ne razî be Allah wî dijminî gela me Efrînê xwe em vegerin welatê xwe ser xwe em ê çêbibin em ne nexweş in em nexweşî oxê xwe welatê xwe ne û qiçkî xwe mal çû serê xwe bixwe. Allah hew jî malê xwe derkevin. Wextî ku zorûkê me tên kuştin, tên qetilkirin, dibê sîleh, zorûk û sîleh rokirîn. Her kum kuçîkî çê dikin, bi dehezorûkit me derin, kopîrit me derin. Yanî hevjînit me hir û kesikî, yanî ji şerî Erdogan ne dorit me zeytûnê diflitin. Ne kor îşê wekî dibê mirîşk û dîsa mirîşk ji dest wan naflitin. Yanî Erdogan dijminekî va hiqûqil însan, vayî çavê xwe girtî, vayî qilaqê xwe nabîsê. Mehrê çi bes bo miletî derman kêm e. Yanî derman zêde kêm e. Miletî me zêde di hîsarê de ye. Yanî tên wek dîsa wek hêva sorî kurdî yanî erkek rokirî ser pê xwe î li cem hey dikê. Î li cem dermanî hey diqetimînê. Tiştekî Ev nêzî du sal bû em derbazî Şehba bûne. Bi derfetê herî kêm em wek Hêva Sûrî Kurdî bi erkê ser milê me em pê rabûn. Me di hundirî Şehba de heft nuqte vekirine. Hêjmarên endamê me yê tenduristiyê nêzî taban ê tenduristiyê nêzî şêstî hene. Em kar û xebatên xwe di heft nuqte de dimeşînin. Nuqtê me 24 saeta amade ne ji bo xizmetî gel, ji bo koçberên me yê Efrînê. 24 saeta amade ne li ser milê xwe ne. Taban erkê tê ser milê wan ew em pê kar û xebatên xwe dimeşînin. Di hundir vê tiştê de em astengiyên herî mezin dikişînin ji bo dixtorên me di hundirê nuqte de kêm in. Lê bi nefsê wext jî derfetên herî kêm taban bijîşkên me hene, mimaride hemşîre der hene em kar û xebatên xwe dimeşînin û ji dervê wê jî piranî endamên me me anîn me wana perwerde kirin. Perwerdeyê wan î ser hemşîre çawa kar bikin û çawa milet re bidin bistînin.